Barê ciwanan Şîndar Akıncı. Ciwanî weke çemeke bêwest û rawest, hênik, nû, bihêz û herikbar e. Rêvebir û pêşeng e. Ez dibêjim qey li gor me tevan kêm zêde pênaseya ciwaniyê bi vî rengî ye. Lê ev nêrîn a erênî ye, a neyînî jî heye. Ev jî nifşa bihêrs, bêdestûr ên aloziyê derdixin, cahîl û her wekî din in. Binêrin em çiqas wan dixin pênaseyên teng, ne wisa, an jî barên bêdawî li wan bar dikin. Em hêviya hemû tiştî ji wan dikin lê hema em tiştekî jî nadin wan. Mînaka xwendina ciwanan jî yek ji van e. Ango dibistan xwendin e, em hêviya hemû tiştî ji wan dikin. Em dixwazin ew her tiştî ava bikin, eger xeletiyeke biçûk jî bikin em dibêjin çawa tu nizanî, ma ne tu xwendevan î? Di pola demografîk de nifşa Z nifşa ciwanan e. Nifşa ku bi nasîna amûrên teknolojîk re hatine dinyayê û di jiyana rojane de pê re gelekî mijûl in ev nifş e. Demeke wisa ye êdî bertek, axaftin, nasîn, pîvan, civak û jiyana me tev li ser medya dîjîtal dimeşe. Îcar bi kambaxa Covid 19 re êdî civîn, ders, protesto û pêşengehê me li ser înternetê çêbûn û çêdibin. Dibe ku bi me ecêb were lê heta hinekan li ser înternetê partî jî ava kirine. Her wiha bi piranî têkiliyên hevaltî û xoşewîstiyê jî li ser medya dijîtal saz bûne. Ev jî şoreşa teknolojiyê ye ku xwe li ser civakê daye avakirin. Pirs ev e, gelo em wê bi dest dixin an jî ew me bi dest dixe? Êdî ev jî dibe mijareke din. Nifşa Z nifşeke azadîxwaz e, lê hema azadîxwaziya wan jî bêtir ji bo azadiya wan a şexsî ye. Di fikriyata ez ê bibêjim çi dibe bila bibe ez ê bikim çi dibe bila bibe de ne. Lê ew luksa ciwanên Kurd tune ku tenê balê bidin azadiya şexsî. Ciwanên Kurd di xwestina azadiyê de divê civakî bin. Sedema dûrketina ji sazî, dezgeh û partiyê jî ev e. Îro em ciwanan êdî weke berê li gel xwe nabînin. Di nav xebatan de yan jî di nav civakê de şerê taybet, dermanê hişbirê, dek û dolabên fihûşê datîne ber her kesî. Her wiha dixwazin xwe nezanîn û xwe nenasiyê li jiyana ciwanên Kurd serwer bikin. Ciwanên Kurd êdî bêyî pratîka avaker û berxwedêriyê tenê li cihê xwe rûniştî li ser medya dijîtal partiyê xwe rexne dikin. Mezinên me jî li ser cihê xwe rûniştine û peywirên mezin ji wan dixwazin. Evîna ku min temam neke bi her awayî êşa welatê min nebîne ne jî westandin, xebat û berxwedana gelê min fêm neke, ne di wê hişmendiyê de be dê çawa bibe evîna min û ez ê çawa jiyaneke hevpar pê re bijîm. Ji ber vê yekê evîna bi serdest re jî Ne tu evîn e û ne tu hest e. Dewlet dixwaze ciwanan bi birçîbûnê terbiye bike, ji xwe vê kêliyê rewşa aborî ya Tirkiyê jî li ber rehma Xwedê ye. Ciwan bi hemû awayan berê xwe didin Ewropayê. Hêviyê ne di axa welatê xwe de, di welatê xelkê de dibînin. Ez dibêjim em baş li ser vê rastiyê nafikirin û lê nakolin. Ji bo me Kurdan ev talûkeyeke pir mezin e. Pêwîst e HDP, DBP li ser van esasan hûr bi hûr bisekine. Ji xwe em Kurd bi bîr û baweriya xwe her tim ji bo guherîn û veguherînê meşiyane. Em gotina Arthur Schopenhauer ku gotiye tişta naguhere tenê guhertine divê em di bîra xwe de bihêlin. Em bi vê hişmendiyê nêzî ciwanan bibin, li ser cil û bergê wan, nêzîkatiyên wan ên cisî jî rabûn û rûniştina wan bi hişkayî rexne nekin, ji ber ku dem ne dema berê ye û carnan serpêhatiyên berê li roja me nayên. Wekî din temen mezin an jî temen piçûk nabe pîvana rêzgirtinê yan jî kesek nikare ji ber ku ya li hemberî xwe mezintir e daxwaza rêzgirtinê ji bo xwe bike û ya li hemberî xwe biperçiqîne. Ji hêz û hêrsa ciwanan netirsin. Ciwan bi wê hêrsê li ser lingan in. Rêbaza berdewamiya berxwedana wan ew hêrs e û ji xwe di cihê xwe de rexneya herî tuj, hêrsa herî tuj jî divê hebe. Mînakî sal gelek şagirtên zanîngehan malxanî ji xwe re nedîtin, ji ber buhayên zêde yên xaniyan cih ji xwe re nedîtin. Şagirtên ku ji neçarî navber dane zanîngeha xwe û her wekî din. Îcar çima malê me yên ku bi destê dewlemendên welatparêz an jî bi destên partiyê me ava bûne tune ne? Me tevan bihîstiye gelek şagirt ji neçarî çûne malên tarîqatan an jî yên girêdayî FETOyê di wan malan de ji ber tundiya olî yan xwe kuştine yan jî bi tundiyên derûnî re rûbirû man. Heyf e ku em ciwanên xwe dixin van rewşan. Ev kêvmasiya me teva ye. Heyf e ku em ciwanên xwe ji ber nêzîkatiyên wan ên cinsî ji xwe dûr dixin û davêjin himbêza çeperên xwenenas. Heyf e ku em ciwanan li gorî xwestekê xwe dixin şekl û şemalan û xwestekê xwe li ser wan ferz dikin. Ev heps e ku em ji wan re ava dikin û em neyên behsa xirabiya hepsên rastîn nekin. Ji ber ku em hepsan bi destê xwe ji ciwanên xwe re ava dikin. Divê di destpêkê de her yekî ji me ji berî her tiştî bizanibe xwe ji hepsa xwe rizgar bike.